Caşên axirzeman. Di nava her gelekî bindest de li cîhanê dema kesek ji wê netewê bi dewleta dagirker re be, ew kes bi xaîn û kirêgirtî tê binavkirin. Her neteweyek li gor ziman û kultura xwe navekê li ser van kesan didane. Helbet ev navkirin jî ji bo heqaretkirin û rûreşkirina wî kesî tê bikaranîn. Di nava her şoreş û berxwedanekê de li cîhanê her tim hinek kes hebûne bi sedemên madî yan jî bi sedema destxwexistina pile û postên hikûmî yan jî bi sedema girêdana hizrî ya xwe bi desthilatdaran re li dijî şoreşa gelê xwe sekinîne. Ev ca, ev dijatîkirin çî bi çekê be yan jî bi nivîsîn û alîgiriya dewleta dagirker be. Di hemû neteweyan de jî bi awayekî ew wekî xwefiroş û welatfiroş hatine nasandin. Her parçeyek ji Kurdistanê ev kesane bi navekê nav kirine. Li Kurdistanê jî her tim berxwedan û şoreş û kesên li dijî vê yekê hebûne. Ev kultur di nava Kurdan de pêş niha hebûye. Her parçeyek ji Kurdistanê ev kesane bi navekê nav kirine. Li Başûr û Rojhilatê Kurdistanê ev kesane bi caş hatine binavkirin û li Bakurê Kurdistanê jî bi çete û caş hatine binavkirin. Sedema bikaranîna vê peyvê caş yan cehş dibe heya radeyekê di nava xelkê û partiyên siyasî de jî ji bo heqaretkirin bi kesên ku alîkariya bi rejimên dagirker re dikin be. Lê di rastî de felsefeya sereke bikaranîna vê peyvê heqaretkirin bi kesên xwefiroş e ku hêjan ji aliyê fikrî, diravî û xweavakirinê de balix nebûye û hêjan wekî têjika makeran e û pêdivî bi xwedîkirinê ji bal dayika wan ve heye. Dayika wan dibe dewleta serdest. Ev caşane bê hebûna dayika xwe anku dewleta dagirker nikarin jiyan bikin. Caşên herî xeter ew caş in ku niha bi dengê hinek Kurdan li Parlamentoya Iraqê de ne. Ji bextê reşê Kurdan tu yek ji parçeyên Kurdistanê bê caş nîne. Li her parçeyekê caş hene. Lê belê tu caşên yek parçeyên Kurdistanê naşibin caşên Başûr. Caşên li başûrê welat dijîn sînorên caşîtiyê jî derbas kirine. Pêwîst e Kurd navekê dî li ser wan deynin. Ev caşane roj nîne li Başûr dijîtiya Kurdistanê û pirsên netewî nekin. Pir bi rûqahîmî li ser ekranên TVyan derdikevin bi eşkere dijîtiya her tiştekê dikin ku li berjewendiya doza Kurd û Kurdistanê de ye. Ev caşane bi hemû awayan xebatê dikin ku riyê dewleta dagirker a Iraqê spî bikin û wê weke dewleteke baş nîşanî Kurdan bidin. Yên di nava caşên Başûr de caşên herî xeter ew caşên ku niha bi dengên hinek Kurdan li Parlamentoya Iraqê de ne û rojane li dijî Kurdistanê daxuyaniyan didin û wekî kûçikên harbûyî dihevin hikûmeta Başûr wekî caşan li demsala buharê her tim pêhna diavêjin Kurdan û bi ti awayî yek peyivî jî di berjewendiya hikûmet û gelê Başûr de nabêjin. Gelê Başûr navek pir xweş li wan caşan kiriye û ew bi caş parlamenter bi nav kirine. Caşên Başûr ditirsin ku bi parçebûna Iraqê kîskê wan ku ji bal dewletên dagirker ve tê tijîkirin qut bibe. Caşên Başûr yên ku weke Xalib Mihemed bi hesaba xwe di parlamentoya Iraqê de nûneretiya Kurdan dikin jî caşên herî diyar yên Kurdistanê ne. Ew her tim bi daxuyanî û karên xwe li dijî hikûmeta Kurdistanê tev digerin. Bi tu awayî bas li kêmasiyên Iraqê nakin. Her çend ku baş fêm dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê pir ji hikûmeta Iraqê baştir e jî lê dîsa jî dijîtiya dikin ji ber ku ew ji wê yekê ditirsin kîskê wan ji bal dewleta Iraqê ve were qutkirin. Ditirsin ku bi parçebûna Iraqê kîskê wan ku ji bal dewletên dagirker ve tê tijikirin qut bibe û cihê wan di nava Başûr de nemîne. Ew bi temamî bûne darê di destê Iraqê de ji bo lêxistina hikûmet û gelê Başûr. Yek ji wan caşparlementeran ku pêşî niha malbata wî bi temamî behsî bûye, bi navê Xalid Mihemed di nûtirîn derketina xwe de li ser ekranên televîzyonên Ereba bi awayekî wek xwe neşirîn û qirêj behs li pêşmergeyên Hêza Roj dike û dibêje, Pêşmergeyên Roj bi fermana Mesûd Barzanî li ser butçeya Iraqê hatine damezrandin û niha li her yek ji Azerbaycan û Lîbyayê li dijî hikûmetên wan welatan şer dikin. Ew dibêje yek ji wan pêşmergeyan li Lîbyayê hat desteserkirin. Ew yek di demekê de bû ku pêş niha kesekî Kurd bi navê Şakir Ferman Bonciq ji hêla leşkerên netewî yê Lîbyayê ve jêr fermana General Hefter hat desteserkirin. Lê belê ne kesê hatiye desteserkirin ne jî peyvdarê leşkeriyê Lîbyayê bi tu awa ne got ev kes pêşmerge bûye. Bi tenê ragihandina PKK û YNK di vê demê de ew yek got û Xwest wekî her car di ava şorî de masiyan bigirin. Lê berî demek dirêj pê neçû wexta peyvdarê leşkerî Lîbyayê daxuyanî day û ragihandî, Kesê hatî girtin kurdekî Rojava ye ku Tirkiye bi pere ew keriye û ji bo ecendaya xwe dide şixulandin. Got ku em matmayî mayne, çawa dibe kurdek ku welatê wî bi xwe bindest li Tirkiyê ye, bi Tirkiyê re bêt û şerî bi me re bike. Bê guman ev matmayîna peyvdarê leşkerî yê Lîbyayê di cihê xwe de ye. Lê belê ger peyvdarê leşkerî yê Lîbyayê bizanî kesên wekî Xalid Mihemed li parlamentoya Iraqê bi vî awayî caşitiyê dikin, bi tu awayî matmayî nedima û ew axaftin nedikir. Li Xalid dipirsîn, Gelo cudahiya di navbera te û Şakir Ferman Bocux re çi ye? Ew jî ji bo derxistina kîskê xwe ço Lîbyayê bi fermana Tirkiyê li dijî Ereba şer kir. Tu jî niha li Iraqê ji bo dest xistina kîskê xwe dijîtiya Kurdan bi xwe dikî. Ji xeyrî vê ku tu bi fermana dijminan li dijî Kurdan bi zimanê xwe şer dikî û Şakir Ferman jî bi fermana dijminên Kurdan bi çeka xwe li dijî Ereba şer dikir tu cudahiyeke din nîne. Ew jî Kurdek mîna te qoricî ye û xwe firoştiye dijminên gelê Kurd. Caşxale basê hêzekê dike ku ji dema damezrandina xwe heya niha berevanî ji xaka Kurdistanê kiriye û herî kêm 78 şehîd û 634 birîndar ji bo parastina herêma Başûr dane. Hêzbûna Xalib ji wê yekê tê ku hêza Roj hêzeke netewî ye û ji bo Kurdistanê şer dike. Ger ne ji ber vê yekê be, hin hêzê din jî hene ku mûçe ji Iraqê distînin û bi vê cudahiyê ku bi standina mûçe ji Iraqê dijîtiya Kurdistanê dikin. Li vir em ji caş parlamenter Xalib dipirsin, çima bas li wan hêzan nakî ku li Şingalê pere ji Iraqê distînin û dijîtiya Kurdistanê dikin? Ger dixwazî wekî kesek dilsoz ji bo Iraqê û Kurdan xwe bidî nasandin, çima ji pereyê balefirxaneya Necefê napirsî diçe ku derê? Çima ji dahatê mezargehên olî yên şîeyan napirsî ku dahatekî mezin heye û her hemû diçe paxila melayên şîe? Çima bas li hêzên Heşda Şe'bî û milîşeheyên din nakî ku ne tu û ne jî tu parlamenterekî din cesaret nake bi sedema hebûna wan lingê xwe bavêje derveyî navçeya Keska Bexdayê? Xalib û hevalbendên wî bi hemû awayekî bi xerabî bas li hikûmeta Başûr û bi başî bas li hikûmeta Iraqê dikin. Di mijara birîna bûdçey û mûçeyê karmendên Kurdistanê de jî ew caş parlamenter hêncetan ji bo Iraqê tînin û wan mafdar dibînin. Ew dibêjin bila hikûmeta Başûr dahatê petrolê û dergehê sinûrî radest Iraqê bike da ku mûçe werin dayîn. Em ji Xalib dipirsin gelo ma qey pirsgirêk ev e? Yan jî Iraq dixwaze hemû Kurd mîna Xalib Stûyê xwe li hember dewleta Iraqê bitewînin. Ji xwe ji sala 2014 heya niha cotkarên Kurdistanê genimê xwe teslîmî Iraqê dikin. Çima pereyê wan nayên dayîn? Qey ew jî bi petrola Kurdistanê ve girêdayî ye? Nexêr, bi rastî ev yê girêdayê kuriya dirêj a cahşên wekî te ye li parlemana Iraqê de. Ger li cem me û li Bakurê Kurdistanê parlamenterekî Kurd ku bi dengê Kurdan derbazî parlemana Tirkiyê bûye wekî te tev bigere wê ti carê em qebûl nekin û wî bikujin. Bi rastî jî em pir heyrî mane. Gelê Başûr ketiye çi rewşê ku kesên wekî te dişînin parlamentoyê. Em baş dizanin tu kî û perwerdeyê destê kîjan hêz û îdeolojiyayê yî. Cahş Xalib yek ji wan kesan e ku li ser lîsteya Bizava Goranê tev li hilbijartinên Iraqê bû lê belê di rastî de ew alîgirê PKK'ê ye. PKK bi şehrezayî ew xist nava rêzên Goranê da ku bi dengên alîgirên Bizava Goran derbazî Parlemana Iraqê bibe û ecindeyên herêmî yên pkk ku xwe di biratiyan gelan anku bindestiyan gelê Kurd de dibîne û cêbicê bike. Nefesa Xalib û caş parlamenterên din pê diaxivin û tev digerin heman nefesa grûba Enqereyê ya li Qendîlê ye ku dixwazin Kurdan carekê din wekî kole bikin bindestê dewletên dagirker. Lê ev care di bin nav û Stratejiyeke nû da ku ji hêla rêberê PKK'ê ve hatiye danan ku bi biratiniyan gelan tê naskirin. Bi vê stratejiyê ku dewleta Tirkiyê bi riya Ocalan li ser PKK'ê ferz dike. Dewlet dixwaze yekparçeyiya axa xwe û hevalbendên xwe yên ku Kurdistan dagir kirî biparêze. Ger na, tu sedemek din tune Kurdek bi vî awayî dûr ji kurdeyîniya xwe û li gor ecindeyên dewletên dijmin tev bigere. Lê dawiyê em jî ji caş parlamenter Xalib re dibêjin, em baş dizanin tu kî û perwerdekiriyê destê kîjan hêz û îdeolojiyayê ku bi vî awayî tev digerî. Em dizanin ku ew hindik mejîkê ku di serê te de jî ji hêla kê ve hatiye pûçkirin. Em ê di demekê nêz de hemû wêne û vîdeoyên te yên li Ewropayê û Başûrê Kurdistanê û vîdeoyên ku tê de tu bi pkk re civiyayê nîşanî gelê Kurd bidin. Em ê ji her kesekî re diyar bikin tu ji kîjan hafirî diçerî û ji kîjan coyê avê vedixwî û li benda me be.